Temaşevanên hêja pêşeroja mana hêzên hevpeymaniya navdewletî her wiha Amerîka li Rojavayê Kurdistanê û Sûriye her wiha asta diyaloga Kurdî ku niha li Rojavayê Kurdistanê di çi astê de ye? Feysel Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKS mêvanê min li stûdyoyê ye. Bi xêr hatî kekê Feysel. Kek Feysel niha êrîşên zêde li hêzên hevpeymanan têne kirin li ser erda Sûriyeyê, li ser erda Rojavayê Kurdistanê jî. Gelo mabûna hêzên hevpeymanan tu xeterî, ti rîsk li ser heye li Rojavayê Kurdistanê? Gor agahiyê ku di destê me de heta niha, heta ev rêvebiriya nû ya Amerîka ya Demokratî bi serektiya Birêz Biden berdewam in di mana hêzê xwe de. Her wiha Fransî, Îngilîzî ê hey. Wek agahiyê ku di destê me de dibêjin em berdewam in tê de. Namînin heta dawî lê di vê qonaxa ku niha tê de gotin em berdewam in tê de. Tiştekî ku li cem me bê xuyakirin ku vekişandinek wa îro heye ji wê dirê tune ji ber ku hê heta niha jî dibêjin DAIŞ peyde dibê erê ew desthilata wan hatiye şikandin lê li gelek ciha li Badiyê, li Dêra Zorê, li Reqa, li va cihê dî, li Şedadî, li wa re hê peyde dibin û hê yanî bi hezara jî ewailê wa, malbatê wa ê ku girtî ne li vir li dera heye. Yanî ew karê ku ji bo wê hatî hê heta niha bi serî nekirine. Ew yek ji armancê hê rêvebiriya Obama û piştre Trump û îro jî wa Biden ew ne hê berdewam in tê de. Kekê Fêsel niha ev êrîşê ku li hêzên hevpeymanan têne kirin gelo ji derveyî DAIŞ'ê ev êrîşên din ên ku têne kirin ê wan milîşyatan yanî girêdayî rejîmê ne, bin bandora rejîmê de ne ew yan jî girêdayîbûneke wa yekser li gel Îranê heye? Nabêna Îranê û rejîm û heta hedekî Rûs jî yanî. Tu nikarî ji hev biqetênî ji ber hevbendin hev in di berdewamiya ino ew piştgirtina rejîm û mana rejîm û bercewendê wa jî ê ku li aliyê dîtirê yanî dixwazin bidine meşandin Sûriya û teng bikin li hevbendiya navdewletî ya ku îro li Rojhilatî Ferat. Tu nikarê bibêjî ev êrîşê ku hey yanî hege tu bêjî Îranî ne ya rejîm e Yan jî Rûsî çavê xwe ji wa digirin. Ti ferqa wilo tune yanî. Lê di qonaxa talî de yanî Amerîkana tedî grûpê hinek grûpê 8 da li aliyê meyadîn wa dira. Îro heye di navêna wa û 8 û grûpê Îraniya jî li ser erdê rastiyeke li ber çavan e tendurê Sûriya û îro jî cihê xwe li der û dorê zorê wana wek agahî hene firehtir dikin û zêdetir dikin. Her wiha kekê Feysel niha Berî çendîn roj e, Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov li ser pirseke Kurdistan 24 girêdayî Rojavayê Kurdistanê destnîşan kir ku ew piştgirê wê yekê ne ku peywendî di navbeyna Rêvebiriya Xweser hêzê Kurdî de li gel rejîmê hebe. Rêvebiriya Xweser yekser daxuyanî di wê derbarê de jî belav kir. Her çend ku Rêvebiriya Xweser Ofîsên Kurdistan 24 li wir girtine jî lê li ser pirseke Kurdistan 24 daxuyanî belav kir Rêvebiriya Xweser. Baş e yanî peywendiyek di navbeyna Rêvebiriya Xweser de yan Rêvebiriya Xweser ku dibêje em dixwazin li gel rejîmê peywendiyê me hebin. Li gel rejîmê peywendî ji bo Rojavayê Kurdistanê tiştekî baş e kekê Faysal. Niha yanî ême yanî wek miletê Kurd di hundirê Sûriya de êşandina ku heta niha tê êşandin û hilanîna va projeyên şovînîst ê ku li ser miletê Kurd heta vê lehzê tê meşandin ji aliyê vê rejîmê bi dehê sala ve ya Baas dimeşê û her wiha jî yanî xelkê Sûrî jî ji nedîmokratiyet ya ku partiya Baas û ê bi dev ve meşandine û îstibdada wa Yanî berjewendê miletê me armancê wî û mesela dîmokratiyê bi hevdû ve ye. Her wextî em çareseriyek siyasî re ne wek miletê Kurd, wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ne bi çareseriyek leşkerî re ne û her wextî jî dengê me bilind bû di wê de. Û ez karim bibêjim ê ku yanî karîbû bi denga bihêlê ku opozîsyon berê xwe bidê Cinêv ya di dua wextê ku çêbû Encûmena Niştîmanî Kurdî bû. Em her wextî pê re nebûye çareseriya siyasî. Lê wextê girantiyek dewletî navdewletî heye û destûrek tê danîn, Rûsya jî beşeke tê de yanî ew destûrê ku bê danîn û bê nivîsandin ya ku xelkê Sûrî rejîm û opozîsyon timan tê de. Em dixwazin ne bi alîkî tenê re em dixwazin seranserî Sûrî ev mafê miletê me tê de û em wilo jî bawer in wek Encûmena Niştimanî Kurdî ew maf nayêne parastin di destûreke ku bira Sûriyek navendî bê, Sûriyek partiyek tenê tê de hikim bê. Em pê re ne. Ku Rûs bi xwe carek dîtirê piştgirtina çareseriyek siyasî seranserî Sûrî bikin, heger nebê seranserî Sûrî bi alîkî tenê ne li sahil dibê û ne li Kurdistana Sûrî dibê. Em ji wa dixwazin her wextî ku piştgirtina mafê miletê Kurd bikin di hundirwê Sûriya de cara ku me dîtine û hê jî em berdewam in bi wa re ku piştgirtinayê bikin wextê ku bê danîn, nivîsandina destûr jî bê danîn yan jî li Kongreyê Cinêv dest pê bibê Rûs arîkar bin bo yê çareseriya siyasî ku Sûriyek demokratî Xelk timam tê de şirîk bê û bi qasî wê jî mafê miletê Kurd bi kar hatî bin. Kekê Feysel di wê çerçeveyê de ji te bipirsim, mana Amerîka di proseyekî wisa de çiqasî giring e li Rojavayê Kurdistanê? Yanî îro ti karê ku dinyayê de bê Amerîka bibê tune. Yanî belkî hûn wek ragihandin dişopênin ji wextê ku rêvebiriya Amerîkî hatî heta niha Wayê kongrê wayê got meha derbasbûyî de çêbûn cihê dî. Yanî bê ku Emrîka yanî vê meseleye birêve nebê li Sûriya û xêrî Sûriya gelkî zehmet e. Û îro jî di hundir wê yanî mesela pirsgirêka Sûrî bi xwe hege ne Emrîka giraniya xwe deynê karibê li ser giraniya xwe deynê û çareserî kê bikê Dewletek tenê wek Rûsya yan jî xeyrî Rûsya yan Tirkî wê nikaribin vêna bikin. Îro serektiya grûpekî ne hindik dikê Emrîkan û di 28 meyê de jî yanî fereh kir yanî ew grûpê xwe hinek kesê dî jî tevlî kirin. Hebûna Emrîka îro girantiyeke yanî berdewamî ku çareseriyek siyasî çêbibê ku karibin bira armancê şoreşa Sûrî bira piştgirtinayê bikin û ev tê xwestin ji wana ku bira vê meselê bi kar werênin. Kekê Feysel wê çerçiveyê de Amerîka diyaloga Kurdî-Kurdî, Amerîka ku hewlekî zêde daye ku diyaloga Kurdî-Kurdî berdewam bike. Niha asta diyaloga Kurdî-Kurdî di çi rewşê de ye? Yek ji tiştê ku yanî agahiyê di destê me de yanî ji me re gotin ino ême em berdewam in li vê dê û em piştgirtina va danûstandinê Kurdî ê di navbêna Encûmenê û PNK'ê de dikin. Û ewna cihê bi rastî rêzgirtinê ye, ew cihê yanî ew piştgirtina we. Em di qonaxa derbasbûyî ev jî girêdayî ye mesela Amerîka û wedayê Amerîka ve. Ewa ku wa çavdêrî dikir piştî hilbijartinê wa çêbûn sekinî yanî ev bû heft heyv sekinî. Hinek pirsgirêk hebûn qonaxa sekinandinê ê ku ew binpêkirinê ku bi aliyê encûmenê hatin kirin ji aliyê çekdarên bi dev PYD ve. Ofîsê encûmenê, girtina dostê wê, di ragihandinê de li ser leşkerê roj hat iştexlandin. Ew pirsgirêk bi yanî balyozê Amerîkî ê li wê dê danûstandin di navbêna me û wî de girantiyek ku va mesela bisekinênê û carek dî çênebê. Em amade bûn yanî ji vê meseleyê re eva ku îro yanî weke dibêjê carek dîtirê berdewam bibê. Girêdayî ya li benda Amerîkan vê vexwestinê bikin careke dî ew civat dest pê bikin. Lê ez dixwazim tekez bikim yanî ne heme danûstandin ji bo danûstandinê. Di wextekî de biraya em ê lev kin yan em lev nakin yanî. Em bira em weke dibêjê ev nakokî em karin bi hevdû re çareser bikin. Yanî salekê sal û nîvekê ev çêbû heta niha. Ême em wilo dibînin divê demek gelek nêzîk de em karibin va pirsgirêkê heyî çareser bikin. Em karibin bi hevdû re rêv ew rêvebiriya ku heyî em şirîkê wê bin. Dengê miletê Kurd yek bê ewa ku me li ser îtîfaq kirî ku Sûriyek demokratî, Sûriyek ne navende fîdralî, mafê miletê me tê de pêk hatî bê û em ji Amerîkana jî dixwazin ku piştgirtinayê bikin û em ji Rûsa jî dixwazin ewa ku heta îro mumatele ila ev rêvebirî me çêkiriye û ji me aliyê me tenê û em bi danûstandina wext bixwin em dibînin ser hesabê berjewendê miletê me û hebûna miletê me û ê de yanî ê ku ne xêrxwazê Kurda fêdê ji vê valatiyê dikin. Û em bira karibin şirîkatîke wek hev bi hev dûre bikin, ne yanî em bibine beşek ji îdeolojîkê wek ku carna tê xwestin, na Encûmena Nîştimanî Kurdî navnîşaneke ji miletê Kurd, ji projeya miletê Kurd re ku em karibin em û wana jî em destê xwe bixine destê hev ji bo miletê Kurd û ji bo seranserî Sûriya jî. Keke Feysel nuha bîr û baweriyek heye ku di raya giştî de ev yek jî tê minaqeşekirin ku Destwerdan di rewşa diyaloga kurdî-kurdî de ji hin aliyan ve çêdibin û kuştina Emîn Îsa jî yek ji encamên vê destwerdanê ye li Rojavayê Kurdistanê ku diyaloga kurdî-kurdî jî. Ser nekeve. Bibe asteng li pêşiya diyaloga Kurdî-Kurdî. Nirxandina te çi ye ser? Ême yanî li cem me yanî astengayiyê got qonaxa derbasbûyî de çêbû heft heşt sal em dibînin heger ew astengayî çê nebûbane û Encûmena Nîştîmanî Kurdî ew rengê ku li hember hat sekinandin nebûbane belkî gelek tiştê ku îro yanî em pê êşihan koçberê me li Efrînê li Serêkaniyê li cihê dî ew binpêkirin û ew guherandina dîmografî hingî ew zeraê ku hineka pê kirin yanî îro destdirêjayî di heremên Kurdistana Sûrî de kirin belkî nebûbane. Îro jî em dibînin yanî ev bê fayde ye yanî hege bira armanc ew bê berjewendê miletê me gerek ev tiştê ku wek te got dest sêwrandinî ku heyî nebin yanî em karibin bigihine encam ne bi çavdêriya kê bi çavdêriya Amerîka bi çavdêriya Ewropiya bi çavdêriya hevbendiya navdewletî em karibin wê bikin ku em karibin karekî ji miletê xwe re bikin û armancî bi kar werênin. Em ne pêre ne ev astengayiyê got bin û cihê şermezarkirinê kuştina xortekî wek Emîn Îsa yanî bi vî rengê got bûyî cihê şermezarkirinê li cem me ew jî û ew kelemên got bêne danîn li pêşiya vê tefawudê kî jê fêde dike îro heger îro em yek bin dengê me yek bê heta sibe niha li pêşiya yê te kerem kir man û nemana Amerîkana ya Rûs çi dibêjin Helwesta me yek bê em ê karibin xwe biparêzin heta di îtarê çareseriya siyasî di vê qonaxa gotê de. Ew astengayî em dibînin divê nebin, divê bêne sekinandin, divê dest bi danûstandin bibe ku em karibin bigihin wê rêkeftina ku hêviya miletê me. Miletê me kesekî ku bêjê bê rêkeftin, dibêjin rêkeftin yek helwest. Em heke bi ra ji bo miletê xwe dikin gerek em wê bikin. Em ji aliyê xwe de wek Encûmena Niştimanî Kurdî Kak Cemal yanî ême tu wextî me kelem nedanîne yanî heta îro jî wextê em tefawudê dikin tu roja me kelem nedanîne tu ca tu carî şert û merc me nedanîne her wextî kongirê me 2015 haldar ke tevlî astengayiyê got ser encûmenê me got em divê rêkeftina Dihokê bi kar werênin yek helwesta miletê xwe û îro jî em ber bûyê didin. Ti kelem nînin, îro em dibêjin berjewendê miletê xwe divê em bi kar bên di wê îtîfaqê de ku miletê me zor mebe. Ew mesela Efrînê te anî ziman. Niha di rewşa Efrînê de encûmenê gelek caran daxuyanî daye Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Sûriye, ENKS, li ser binpêkirinên li wir dibin, li ser guherandina demografiyê. Li ser Efrînê sekna we îroyîn çi ye wekî ENKS? Yanî ême yanî mesela Efrînê yanî ji 2018 û heta îro yanî te kirim kir daxuyaniyê ku me derxistin berî ku eskerê Tirk destê xwe deynê ser Efrînê û derbas bê û komê bi dev ve 13 daxuyanî me derxistin û me dengê xwe digihande alimê norê bigirin li pêşiya wî. Mixabin yanî terefê ku lazim bû em wa me bi hevdû re kiriba ez qest dikim peyede guh nedan raya me û bangê me yanî Me şermezar dikir yanî ew mesela ku eskerê Tirk û ê bi dev wa ve. Heta îro jî şopandina me ji mesela Efrînê û serê keheniyê wan a re me dengê xwe gihandiye dewletê herî mezin. Îtîfaqa Rûsî Tirkî heye bi nisbet meselê serê keheniyê û Efrînê wan e. Em dawê li wa dikin û yanî çawa parastina xelkê. Her wiha em li Amerîka yanî xala hefta ji rêkeftina wa bi Tirka re ino divê hûn rêkê bibînin. Ew guherandina demografî ya ku çêbûye sedî heftê 75 îro ku çêbûye Yan jî li serê kehniyê bêhtir gihaye 90%. Em ber pê din çawa koçberê wa vegerênin? Em şermezar dikin. Carekê di asta rêxistinên mafê mirova de El Munezama El Alemiye Human Rights Watch carekê ew rêxistinê ê ê xwecihî ê guhey ê mafê mirova carekê em dengê xwe digihênin dewletê mezin jî ku karibin bi xelkê me re bisekinin li Efrînê û li va cihê ku îro Tirk û ewna tê de. Û em şermezar dikin û em dişopênin heta di wextê dan û standinê me yê tefawdê de me kurasê bi sedsefhe qediman li ser wan binpêkirine û em berdewam in tê de ji ber ku beşek in ji me em beşek in ji wan e em berdewam in lê cihê mixabiniyê ew dengê ku derdikevin jî wela Encûmena Niştîmanî Kurdî weke eno Efrîn li alîkî em li alîkî ne em dibînin em beşek in ji Efrînê Efrîn beşek e ji heremê Kurdî beşek e ji miletê Kurd. Tehde lê tehde li ser me timam e û em wê nadine paş di bin çi îtîbarê de be. Spasî bo te kekê Feysel Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKS gotin mêvanê me bû. Spas ji we re. Spas ji Kurdistan.